Pêşangeha nanpêjî û şîraniyan. Ev pêşangeh di derbarê patina cureyên nên, şîraniyan û ayskîrîm de ye. Şêweyên patinê, formên wê, şêweyên pêşkêşkirinê, yê pakêtkirinê û formên wan pakêtan. Ji alîkî din ve ev pêşangeh ronahî dixe ser pêşketina teknolojiya patina nên û şîraniyê. Teknîka xemlandina şîraniyan, teknîka parastinê, teknîka temîzkirinê û tendurustiya nanpêjan, cilê karmendan û taybetmendiyê wan cilan. Her 2 salan carekê pêşangeha nanpêjî û şîraniyê li pêşangeha Kista li Bakurê Stockholm derdikeve. Kompanyayên navnetewî û bi taybet kompanyayên Bakurê Ewropa dêne bahev. Weke gelek pêşangehê din jî, semînerên girêdayî wateyên pêşangehê li dardikevin û gelek ji kompanyayên beşdar kurtefîlman di derbarê makîne û amrazên xwe de amedekirine û di beşê xwe de li dirêjiya pêşangehê pêşan didin. Reklam û materyalê çapkirî li ber destan e. Nanpêjên ji Swêdê, Norwêcê, Finlanda û Denmark berhemên xwe yê patina cureyên nên û şîraniyan her wiha ciwantirîn berhema xwe dixine dengdanê. Ji bo ku di dawî de nanpêjê salê yê Bakurê Ewropa bê hilbijartin û xelatkirin. Em makîneyên xwe ji Almanya tînin, ev teknîka herî nû ye duwarê çokoladkirina şîraniyan de. Ev makîne çokolata germ dike ta pileya 45. Di vê germayê de kakao û rûnê kakao ji hev dabeş dibin. Ji bo ku dîsa bi hev de bigirin, makîne germaya wan dixe 28 pileyan. û dîsa makîne bixwe germaya wê dike 31 pile ji bo bikaranînê. Bi vî awayî çokolat xwe digire û di qutiyan de nahile. Prose awtomatîk e, asa ye û dest nakevin nav. Em makîneyên qehwa ekspres difroşin, makîneyê çokolat û yên ayskîrîm. Ez dixwazim vê makîneyê ayskîrîm pêşwe bikim, ew wek hûn dibînin ne gelekî mezin e û cî nagire. Mirov dikare li dukanekê yan jî li çayxanekê deyne. Bikaranîna wê asan e. Dikare 3 ayskîrîman di xulekekê de çê bike û pêwîstî jî bi avê nîne. Paketên şîr û vanîlî yên amade hene, mirov dixe hindirê wê û ew bixwe bikarê xwe radibe. Di warê pakkirina bi dukelê de em pisporin. Ji ber ku em niha li pêşangeha nanpêjê ne, di firneyên nan û şîraniyan de pakkirin ne asan e. Rûn, şîr, ard û şekir divê zû zû pak bibin. Gava digihêjin hev, pakkirina wan dikare bibe sergîjî. Ji ber ku li derên wisa mirov nexwaze maddeyên kîmyawî ji bo pakkirinê bikar bîne, li cihê wan maddeyan em avê, bayê xurt û germayî bikartînin. Hinek caran em ta 180 pilê germayî bikartînin. Ev germaya bilind di hêlek û pakkirin asantir be. Hûn baş dizanin ku di germaya heştê û diyan de bakterya dimirin. Yani ew germaya bilind a ku em bikartînin çi bakterya nahêle. På montern har vi en stor packanläggning. Den här anläggningen ska gå till Afrika. Det är för att skiva och packa brödet. Em bi sîstema nanpêjiyê re kar dikin, sîstema pakêtkirinê, sîstemên parastinê û awtomatkirina firneyan li Swêd û Norwêcê. Ev makîneyan nên dibire, dabeş dike û eva din dixe dûr û girê dide. Tömmer stickorna automatiskt, eller vagnarna i stickorna.
Mikael kommer från Panea. Vi har jobbat med bagerimaskiner i ungefär 30 år. Jag själv har jobbat i företaget i 6 år ungefär. کۆمپانیا me pispore duwarê dîsayna firneyanda û makîneyên nanpêjiyê de. Yan jî tevahiya proseya nanpêjî ji destpêkê de ta dawî. Den kan inte måla. Det kan man göra när man håller på själv så här. Men den klarar alla den typen av tråkiga. Ev makîne ji bo qalibkirina kêkên şîrîn e. Det här är ju de olika produktgrupperna då som maskinen har förinlagda program. Tu vê program dikî ku forma wê û meziniya wê çawa be. Hûn dibînin ev formên amade li ser şaşê makîne wan çê dike. Tu dikarî bi xwe hilbijêrî ka kêk çi qas mezin be, çi qas bilind be û çend rêz bin.